Amara pêşêlkariya ken ji êkê êk 2017 heta 31 12 2017. Ew her du raportê dî jî tê dayîn şên paşî sehkenê raportê da hîn jî şên muqaranekê navbera şeş heyvet êkê biken û şeş heyvet duwê. Tîror sê haletî tatîne encamdan beramber çar rojnamevanan. Xwekuştin êk halet, şehîdbûn du halet, dayxistin pênc halet beramber 13 rojnamevan û dezgehê rewşen ragihandinê, girtin 20 halet beramber 30 halet beramber 30 rojnamevanan, birîndarbûn pênc halet, lêdan 25 halet beramber 39 rojnamevanan, rêgenedan ku ev jî geleka zêde bû ta sala 2017 de 54 halet beramber 111 rojnamevanan hatiye encamdan, hereşe 15 halet beramber 18 rojnamevanan, sotandin du halet, talankirin pênc halet. Amara giştî dibite 137 halet beramber 230 rojnamevanan ev pêşêlkariya hata encamdan sala 2017. 137 halet beramber 230 rojnamevanan û dezgehê rewşenbîrî ragihandinê. Eger em bên muqaranekê digel sala 2016 bikin, 2017 digel 2016 bêguman 2017 zor zêdetir lê hatîne ji ber waqe siyasî ev ê li Herêma Kurdistanê û ev ê bi ser Herêma Kurdistanê ve hatîn. Eger em muqaranekê bikin beramber 137 halet ser 230 rojnamevanan sala 2016 45 halet bûn beramber 80 rojnamevanan. Tenê ev halete me hebûn sala 2016. Sala 2017 ev halete du ca û sê ca zêde bûye beramber 2016 ku dibite 137 halet yê pêşêlkariyê beramber 230 rojnamevanan û dezgehê ragihandinê.